Dem baş temaşavanên mijarek mêvanek divê bername mijarek mêvanek de em berê xwe didin wanê komeleya çand û ziman perwerdê asîsa îro aha binûçekê hate derbaskirin ku ceza lê hatî birin. Têkildarê vê mijarê em ê bi aktivîstê ziman û dîsa xebatkarê ziman Cevdet Cîlan li baxin. Eval Cevdet dem baş. دەم باش سلااوڕێز ji bo we ji bo çapemeniya azad Heva Cevdet serî dem dixwazin bêjin derbasî be û cejna wê Newrozî pîroz be. em gelek spasdarin em jî ser münasebeta we cejna we û ya serokatiya gelê Kurd giştin pîroz dikin. Em hêvîne hêvîdarin ku cejnê nû azadiya serokatiyê pê bê. Belê. Cejnên ku êdî qedexe tune bin, ceza tune bin û herkes Hêvî me zimanê xwe bi çanda xwe bijî. Belê. Em serî de hinekî em mijara qedexe û cezayê ser ziman, ser komelê. Yani ev qedexe çi, ceza çi ye? Divê pêvajoya çareserî tê xaftin em qala guherîn ve guherîna zagonan dikin û maf û azadiyê dikin. Ev ceza hinekî kare qalayî bike ev cezayê çi ye, çima hat, çawa hat, kengî hat. belê. Yani serî de dîsa dubare em spasdarin ji bo çapemeniya we çapemeniya azad ku derfet dine me ku em dengê xwe qêrîna xwe ji dinyayê re parve dikin bi rastî. Di vî milî de em gelek spasdarin. Ev yek. Ya duyemîn yani bi rastî hem wek gotina we vê pêvajoyê da vê pêvajoya çareserî ya biratî ya aştiyane ev nêzîkatiyê ku devletê hember çanda Kurd, zimanê Kurd ku van nêzîkatiya nîşan dike em pir xemgîn dibin. Serî de em dikarin vê bêjin. Bi rastî yani bi rastî em vê bêjin çanda Kurd, çanda gelê Kurd, çandeke hezar salane, çandeke xwedî sifrikeke têr tîjiye ji bo mirovahiyê, ji bo medeniyeta mirovahiyê, sifrikeke têr dijiye. Lê mixabin ev sifrika têr jî sifrika medeniyeta mirovahiyê bi hezar salane bi bav û kal bapîrê me destpêkî heya roja îro hatiye, her çiqa ser piya jî jiyan kiriye, lê hember wê asimilasyonek pêk hatiye û ew asimilasyon hê jî dimeşe. Di girêdayî vê asimilasyonê herî davî wek em bêjin komele, sazî û dezgehên em bêjin wek fermî, wek komele, xebatên ser ziman pêk din û dimeşin. Belê. Mînak gelek deveran xebat pêk din em jî dibînin dişopînin. Berya vê mijara ku cezayê ku dane komele me arsisa navçeya Erdîş girêdayî bajarê Wanê. Belê. Tekirdağê jî heman bûyereke ha qewmî. Berya wê İzmirê qewmî, Batmanê qewmî. Lê ya Tekirdağê jî heman nêzê 450,000 ceza dane komela zimanê Kurdî. Herî davê jî navçeya Erdîşê arsisa navçeya Erdîşê xebata em bêje atölya zimanê Kurdî pêk dînin. Dîsa jî yekê mehê da nêzê 400,000 pere ceza dane zimanê Kurdî, dane komeleya Kurdî. Di vir da tişta ku me xemgîn dike bi rastî em cî qêrîna xwe ji dinyayê re ji em bêjin saziyên rêxistinî mafê mirova re em bira qêrîn dikin. Yani di vê pêvajiyê girêdayê vê pêvajiyê hebûna 6 milyon Kurd, hebûna çandekî Kurd, zimanekî Kurd, îro ev perê ku ceza hatiye dayînê ev hebûna Kurd înkarkirine. Ev hebûna Kurd tunekirine, tune hesibandine. Yani di vê sala 21 da cezadayına zaman hakikaten rûneşiya mirovahî ye. Hakikaten mirov pê xemgîn dibe. Yani çawa dibe ku atölyekê ku ser ziman xebatekî bike, atölyekê ku ser çandê xebatekî bike. Yani müfredatekî xwe tune ye. Müfredatekî di hêla warê em bêjin perwerdeya giştî ya devletê alaqekî xwe pê tune ye. Bes destûr dayîna destûr hildana walîtiyê yek wek em bêjin komele atölye xebatên atölye bimeşine. Belê. Mixabin sed mixabin walîtî destûr dide, mixabin bi destûr dayîna walîtî xebatên wek atölye tê meşandinê ev xebatên van atölye tehamül nakin pêk û pêk ceza dibirin. Ev jî me pir xemgîn dike. Ev ceza birîn jî bila bê zanîn qêrîna me ji dinyayê re ye, bila bê zanîn ev ceza birîn ne armancê wan pere ye, armancê wan tune hesibandina zimanê Kurdî ye. Tune hesibandina çanda Kurdî ye. Em vî milî de em pir xemgînin, em şermezar dikin, em xazin vê bêjin. Belê. Eval Cevdet sedem çi nîşan didin, hincet çi nîşan didin?
Yani sadem û hemcentê wana em yani vekirî bêjin. Dema ku lêpirsîn kirin hatine bira komela arsîsa wê demê ez jî wir bûm, mêvan bûm, ez jî wir bûm. Bi rastî pir bala min jî kişand. Min got wek destûrekî wê ji bo lêgernê heye tune ye. Polîsên vir yê ku berpirsiyarên vir got Millî Eğitim wek em bêjin Wezareta Perwerdeyê got daxwast kiriye em ji wan re hatine. Yani destûr hewciya nîne em hatine lêgernê bikin. Me got paşê hûn dikarin lêgernê bikin. Tiştekî dervayê em bêjin fermiyetê dervayê qanûnî em nakin vir xebatê me yên ateliye tê meşandin. Hinek lêgerî kirin piştî lêgernê şûnda tiştekî me pirsîn gotin fermiyeta we ye vergî heye ya bacî heye. Heye tune ye. Me got fermiyeta me bacî heye. Eger fermiyeta bacî tune ya vergî tune ji xwe destûrdayîna komelê çê nedibû. Şunda pişta xwe dane me çûn. Yani tişta acibmayî mirov wek dibe sosret acib dibîne lêpirsînê cuda şunda diçin wek em bêjin Wezareta Perwerdê wek em bêjin berpirsiyariya walîtiyê biryarekî bêcî bêwar didin yani dibe hûn wera perwerdê pêk dînin û cezayê perwerdê dine me de. Yani virda bi vî milî de me xwast em vî wek dibe wek qîrîn û bangawazî biriya ve çapemeniyê biraya giştî agadar bikin hakikaten em pir pêxemgînin. Yani bila ev yek ya duyemîn jî ev nêzîkatî wanê çep divê pêvajoya çareserîtiyê ya piratiyê da bila bê zanîn qîrîna me ji bo dinyayê cî yani tu tiştê ku em paş da gav babêjin tu neye. Çünkü zimanê me hebûna me ye. Zimanê me rûmeta me ye. Em çawa em ê dest rûmeta xwe berdin. Em ê çawa dest zimanê xwe berdin. Yani eva bila teqez bê zanîn teqez herkes bê hayadar kirin bê agadar kirin. Paşa. Na li Baş. alîkî dibêjin em ê dersên hilbijartî bidin li dibistanê xwe li zangiyên xwe. İlaliye din ji dema Kurd, saziyên Kurdan, rexsînên Kurdan yan jî ziman hezên Kurd dema ku komeleyan vedikin û li komelê xwe van atölyeyan dersên Kurdî didin cezayên bi vî rengî dibirin. Ev la kokek çawayê yani dixwazin veya çawa peyamê bidin. Gelo yani gerek perwerdeyek hebe bi destê wan bêdayîn an jî dixwazin çi bêjin. Yani birastî yani wek jî pênase kir wek dersên hilbijêrtê wek biryarekî wanê wisa heye di dibistana da wan xebata dixwazin pêk bînin lê mixabin binêwînî jî hemî vala ye. Yani em mînaka wek tereta şeş bidin. Çend kesek ku defterê xwe tov kirine dibe em çanda Kurdî dilorînin. Xwediyê çanda Kurdî ne çanda Kurdî dimeşînin lê hemî bo berjevendî xwe pêk dînin. Kesek xwe re çûne were gorî berjevendî xwe pêk dînin. Yani dersê hilbijêrtî jî wisa ne. Yani gelê Kurd wek dersên hilbijêrtî nayê xapandin. Gelê Kurd mafê xwe xwezayî dixwaze. Mafê xwe xwezayî dixwaze jiyan bike. Zimanê xwe dixwaze perwerde bigire. Em perwerdeya zimanê Kurdî dersa yekemîn bike heya zanîngehê xelkê Kurd gelê Kurd dixwaze. Yani wek dersê hilbijêrtî gelê Kurd nayê xapandin. Gelê Kurd îro 6 milyon Kurd ser rûyê dinê jiyan dike. Gelek deverê dünyaya hene welat hene. 6 milyonun, 3 milyonun, 4 milyonun heya zanîngeha em bêje heya pisporîya herî mezin perwerdehekî wanê mafê mirovahî heye. Perwerdehekî xwe didomînin. Yani mirov çawa dikare, çawa dixwaze dibêje wek hevpar welatekî dijî xwediyên 20 milyon 30 milyon Kurd em bêjin Bakurê Kurdistanê dijî dixwazin dersê wek hilbijêrtî. Ev şerma mirovahî ye gorî me. Gorî wek aktivîstekî Kurd ez dixwazim vê bêjim. Hakikaten şerma mirovahî herî mezin e. Yani ziman nayê hilbijartin. Ziman dibe xwedî derketin hewcê ye. Ziman mirovahî ye. Mirovahî lûtkeya herî jor e. Ji ber wê hilbijartin nabe. Ji bo zimanê biyanî dibe. Dema ku mirov welatekî hevpar jiyan bike dibe nabe dersê hilbijartî. Ama zimanekî bo îngilîzî, fransîzî dibe mirov dikare dibe dersê hilbijêrî wek pêk bîne. Ama wek dibe hevpar di welatekî de jiyanekî bike mafê kesê din çi qas hebe mafê kesê dinê jî ew qas heye. Ew qas ew jî mafdere ku bi dibistana seretayî bigire heya zanîngehê dibistanê da perwerda xwe pêk bîne û bigêje lûtkeya herî jor. Ji ber wê em wan dersên hilbijêrtî hakikaten em qebûl nakin. Em şermezar dikin wê nêzîkatiyê jî em şermezar dikin. Em tundî rexne jî dikin dikarin vê bêjin. Başê piştî ku ev peyam ev biryar ji we re hat ragihandin
هلوستا خوينري و هلوستا شاگردن و هلوستا اندام رو بره و چبو و لدیج بیگی دالی زبونی دی هونه کابه چوب باش. Yani birasti mesele de jgo wek ev peyama ku cezabirinê hat ragihandin ji bo komela me ji bo şagirt û kesek atölyede qebat dikin wek xemgîniya lorandinekê girînê bû ez dikarim vê bêjim yani lorandina girînê ku hê di sed sala bîst yekemîn da zimanê min tê înkarkirin tê tunekirin di zimanê me re ceza tê birîn ji ber wê xemgînîk çêbû li hember vê xemgînî wêdatî lê xwedî derketinekî pir mezin jî pêk pê û xwedî derketinekî mezin jî heye em dikarin vênê birda wek agahî wek dibe ya agahîkî bidin بله bi girêdayê vê agahî dayînê em wek aktivîstê Kurd bi hezaran bi milyonan dildarên Kurd xwedî derketina çand û nirxa xwe hebînê xwe bi milyonan kesek wek aktivîst zimanzan dildarê Kurd yê elbetî li hember vê pêkutiya neynî pêkutiya ya nebaşê şermezar bikin elbetî yê daxuyanî xwe bidin di vir de jî bêguman em wek aktivîstên Kurd wek rêveberiya arsisa hevalê me rêveberiyê yê sî adarê saet 11 da daxuyanî bidin di münasebeta vê riya ragihandina nûçegihana we bangawaziya me jî sî adarê saet 11 da ji bo me qîrîne em ê di kolanê da em ê daxuyaniya çapemeniyê bidin nêzîkatiya van pêkutiyên neynî em ê şermezar bikin em ê zimanê xwedî derkevin zimanê me rûmeta me ye hebûna me ye em dixwazin vê bêjin باشه دالی زبونی و قانونی دی هونه چی بکن یعنی و متوجه اف تشتکی yani نمی yani kanuni da jî yani kanuni da jî hêla kanûn da em hevalên parêzer reketine têkilî parêzerên hevalên di özgürlükçi hevalên kesek ku berpirsiyarên di qada hukuknasên em bê zanyarê ku ser بله mafê mirova ser mafê însan sekinin heval jî wek dildarî xastin alîkariya me bikin alîkariya qada ziman û em hember pêkutî van ziman hember ku pêkutî neynî derdkevin heval di hêla kanûn da yê em bêjin daxuyaniya xwe bidin hem jî yê neerê bikin yê daxwaznamê bidin af bikin yê daxwaznamê bidin yani evê red dikin em qebûl nakin yani wek dozgeriyê çawa em bêjin ceza dane wek di hayla hukukê de jî em ê berxwe bidin li hember derkevin em qebûl nakin napejirînin باشه اوکی پرسا داوی به تایبەتی ji bona ku yani ev astengi ev qedexe ev zex bi dayî bibin wekî saziyên parezmanên mafên mirovan di encam ede bin pêkirina ziman jî bin pêkirina mafên mirovan e hem hukuknas hem parezmanên mafên mirovan banga we ji wan çi ye yani bangawaziya me qêrîne em dikarin wek me serî de ji got qêrîne heqeten qêrîna me me ji bo mafê mirovan ji bo cîhanê ye bi girêdayê qêrîna me ji bo mafê mirovan ji bo cîhanê xwedî derketina zimanê 6 milyon Kurd xwedî derketina mafê mirovahî ye em dixwazin mafê mirovan heqeten me re bin alîkar heqeten mafê mirovan kesek ku xwediyê zimanin kesek ku ziman diparêzin divê me re bine alîkar qêrîna me vir yek e ev yek ev e ya duyemîn jî em dixwazin divê pêvajiya çareseriyê da qêrîna me ji bo ku lîjneya ku ji bo çareseriyê parlamentoya hatû avakirin بله dubare qêrîna me her îzde ji bo wan e divê pêvajiya biratiyê ya çareseriyê da divê ev nêzîkatiyê li hember me bila dest komelê me berdin dest pêkutiyên nêzîkatiyên çewt li ser zimanê Kurdî çanda Kurdî berdin qêrîna me ya duyemîn ew e ya sêhemîn jî dîsa ji bo lîjneya parlamentoyê di dibistanê seretayî heta zanîngehê em dixwazin çanda Kurd zimanê Kurd hebûna Kurd di zagona bingehîn de bê erêkirin û serbestek pêk pê hebûna gelê Kurd bê jiyankirin û jiyana xwe bidewîne qêrîna me herî dawî ew e em spas dikin ji bo we ji bo mala we hezar car ava بله همیش گلک سپاس کن حوالی جودت ji bona ku we agahî dan û we daxwazê xwe qêrina xwe her wiha aliyê bin pêkirina mafê mirovan ku ser ziman tê ziman anî ziman jî em gelek spas kin belê spas temaşevanên serkeftin spas belê temaşevanên bernameya mijarek mêvanek em geştin dawiya bername xwe me hewl da ku berê xwe bidin wanê komeleya ziman a zimanê Kurdî asîsa cezayê perelê hatû birîn divê pêvajoya ku çareserî tê neqaşkirin dîsa banga tevlîbûna siyasetê banga parastina mafên mirovan tê kirin divê pêvajoyê de dibînin ku nakokiyên vî rengî berdikevin ev bêtir sekna
çok az durustin an çok az ne durustin heki betir nişan diğer hemberi çanda kurd zmani kurd. Em gelek spas kin havale Cevdet. Spas sıra ser çavan ser ketna. Be temaşa ben heja. Demek. Yaşında ve bernama koya. Hatta cevdet ne bimin nava khiro kuşiyeti de muhaş.